Zêdetir li ser wî şerê pênc rojî berdewam ket nêvbera hêzên Azerbaycan û Ermenistanê de taybet li herêma Qerebax em ê birawestin. Doktor Xoşewî Mela Îbrahîm çavdêrê siyasî ji Moskoyê paweke rasta xwe digel me de. Doktor ev demê ya baş. Şerê li Qerebax dê her li wê herêmê bimîne û bê çareserkirin yan jî dê navçeya Qefqaz hemiyê vegire demê bê de. Spas roj baş. Êvarê baş. Şerê Qafqaz û mabeyna Ermenistan û Azerbaycanê hatiye kirinê heme hêla xetê merzî Qerebaxê hatiye girîtin li başûrê heta bakurê wê û hingî pêşî diçîtin ev şere yê aloztir û berfirehtir dibîtin Tirkiye tête nav de Rûsya Heta nûke bo şiklî bi şêweyî rolê xwe dernebirîbû yanî bi şiklekî bêlayenî nisbet bi Ermenistan û Azerbaycanê lê dinerî li ser kêşa Qerebaxê bes paş wê ve wekî diyar dibîtin ku Rûsya û Tirkiye û kevne nav de Yekîtiya Ewropa, Fransa Em bînîn ku Trump di roj pêş beyaniyek da bû ke li ser hindê de bî şer bête ragirtinê. Bi şiklekî giştî ev şere gelekî berfirewah bîte. Yani îmaje hemî bo hindê çin. Ev hatina ser xeta piyê lez taybetî jî ev yani em bêjin beyannameya ya hevbeş ya Putin ya Macron ya Trump yani ji ber hindê bûye tirsa wan ji wê yekê heye ne bi tenê şert nava Qerebax de bimîne navçeyê bi giştî vegire ji ber hindê zû hatîne ser xwe ji bo rawestandina yekser ya şer yan jî dîsa ew yanê çîrokên beriya 30 salan dê dubare bin. Dê we pê çîtin çîrokên berê 30 salan dê dubare bin piştî hingî ji ku rojnameka nêzîk li Wezareta Bergiriya Rûsya dibêjît ev barodoxe ew rewşeke çîtin welê têtin ke wekî bombaka atoma tête çandinê li vê herêmê. Çünkü hing bînin niye li alekê mesela Türkiye roj bi roj ya pêdagirtire û li wê bawerê ku ya harîkariya Azerbaycanê bête kirinê de Rûsya heta nûke hewekî min gotê hewl detin ku li bêlayaniya xwe rabgirî bes eger şer hat kêşa Ermenistanê yanî li Qerebax re derbas bû çûna Ermenistanê hingî Rûsya mecbûr e bû navê xwe û heysiyeta xwe bû Ragirtina balansê lêre mecbûr e ke piştgirî li Ermenistanê biketin. Çunke pêgehê supayî yê li Rûsya yê li ser merzê Ermenistanê hey. Baş alekê dî şiva Tirkiye berjewandiya xwe li Azerbaycan de dibînîtin. Em çê bêjin Tirkiye çunke li alê bazirganî ve ticarî ve Rêt wê bo Asya Navîn û bo Komarê Diyet Rûsya Federal pirêka Rûsya yan ji Îranê re diçin ew e yek. Li alekê dî Qefqaz cihekî gelek jeopolîtîkî giring e ke hemîşe Împeratoriya Osmanî hewlê daye ku destê wê bigete Komarê nûke ke komar datnên yan herêmê Qefqaz bêjîn wekî Tetaristan e. û Asya Navîn ew komarê Asya Navîn ke heme ekseriyeta wan Türk ziman in. Rûsya dixwazî bigete Tirkiye wan dixwazî ku bigete vê herêmê. Piştî hingî Derya Xezer yan Derya Mazinderan ew deryayeka gelek dewlemend e bi gaz û neftê û 6.5 milyar ton tête texmînkirin ke li wê de hebîtin. Bel alekê piştî hingî em dibînî mesela nefta Azerbaycanê bi rêka Baku Cey Tbilîsê Ceyhan tête nardinê û Tirkiye gelek cihekî giring e. Bica Tirkiye wek firsetekî dibînîtin ke destê wê bigete Azerbaycanê ew hêla ku li Qerebax hatiye birînê mabeyna Bêjim Tirkiye û Azerbaycanê de ew raketin û destê wê bigete. Bes doktor vê carê vê carê ya giring ew bi taybetî jî hem desthilatdariya Ermen hem jî ya Azerî yanî vê carê bêy guhdan daxwaziyên rawestandina şer şer tundî berdewam dike. Yanî roja pêncem weke tê diyarkirin roj bi roj şer tundtir be. Yanî ev tê wateya çi? Çünke Weke ew jî dibêjin taybetî jî Tirkiye maje pê kiriye. Ev mesela niha çêbûyî naraweste heta temamî dagîrkariya Ermenistanê ranaweste çunkî Rûsya û Emerîka serdema xwe piştguh avêtiye ev mesele yanî çareser nebûye. Belê wextê xwe grûpek hebî bi navê Minsk ya Rûsya û Fransa û Emerîka serpereştiya vê. Doxey dikir serpereşte çareserkirina vê qeziyê dikir piştî wekî hîn bîne nêzîkî 30 sala pê çû ev kêşe nehate çareserkirinê. Rûsya karîgerî gelek ser her du welata hebû. Bes ana diyar e xuya ye ku karîgeriya wê ya kêmtir bû. Tirkiye li kêva han didetin ev barodoxe ku Rojhilata Naverast cê çêbûye gelek hikûmet dewlet wek firsetek dibînin ke muşkilêt xwe bi vê rêyê de bêne helkirinê. Ev nexweşiya korona meselen ev ne wekî diyar e ka ta çi hed Tirkiye qewil daye Azerbaycanê ke piştgirî li vê biketin wek firseteka baş didît û li bendê li hemû xeta hêla merzî li bakur heta başûr şerekî tund hêreşekîna ser Azerbaycanê bi hindê ew herêma ku ew bi erdê xwe datnêtin rizgar biketin. Ca netîce de em bînî mesan şerekî giran ana top û debaba û teyara û hemû ştekê lêk diden lêk diden wekî dibêjin xelkekî zorî jî hatiye kuştinê bes heta nûke çi cihetê bêlayen zehmetir e biçine cephê şerê ku bibînin ka çi astekê de ye çi waza ka kî zêdetir serkeftîtir e. Wekî min peywendiyên min bi xwe bi Ermeniya hene hindek dibêjin me pêşrewiyê dikirê û hîç Azerbaycan kariye kevîte nav xakê me de. Bes ev helwêstê Tirkiyeyê aşkira bi taybetî jî dema Erdogan dibêje Em paşde venakişîn heta ev dagîrkariya Ermenistanê êdî neyê rawestan çunke erd erdê taybet Azerbaycanê ye yanê ji firokeyên şer alîkariyê dike bi taybetî jî û li aliyê din jî weke tê tê gotin cîhadiyên Sûrî firêkirîne yanê ji bo encamdana taybetî jî yanê ji bo şerkirinê nava erdê herêmê de ji aliyê Azerbaycanê ve. Ev çend xetera ji bo Tirkiye bi taybetî ji bo desthilatdariya niha ya AK Partiyê. AK Partî ez we dibînim AK Partî bi xwe wek firsetekê dibînî tu dibêjî tin ez dikarim rêka Azerbaycanê em erde azad keyin de rizgar keyin û piştîngî wekî min got ew hêla merzî dê ew xeta merzî ya Tirkiye bo Azerbaycanê dê bi sanayî bîtin û dê peywendiyê wan hêne çêkirinê û tesîra Tirkiyeyê zêd Tirkiye wasa dûr bûçûnê wan gotinê wan ew ev xastke ne wan bes aya Tirkiye dê şêr cibînî ez we nabînim bînim wekî tiştekî mastir dê te rûdan ege zêdetir ev şera berfere bibî ter wekî me li ewilî gotê ke de bêşek hingî Rûsya mecbûr e bikevîte nav de her nûke hindek rojnamê Ewropî yê cîhanî dibêjin ku axirî di lêre şer teqî teve mabeyna Rûsya û Tirkiye de. Wekî du hêzê piştgîr li vê pirsgirêkê. Her çende Rûsya çekat firoşî te Ermenistan û Azerbaycanê jî. Lêre de pirs li vê mastir e mesela. Başa madem pirs li vê mastir e yanê dem hatiye grûp yan jî hevpeymaniya Minsk êdî bê aktîfkirin vê carê Tirkiye jî bikeve nav de ji bo çareserkirinê yan jî ew jî tiştekî naçe. Xwedê ez we dibînim heta li alek mecbûr nebîtin ke mesela Ermeniyê te hetekî gotê em hazirîn guftugoya bikin bes Azerbaycaniyê bawerî pindê niye ke ev danûstandin û guftugoya dê hêne kirinê pênaw hî yanî bê bê netîce her bo hindê bo hindê şer bê te ragirtinê. Vêca aya şer heta çi astekê dê hête berdewam kirinê Doktor bes kurtî dawî ez behs bikim weke erd eger coğrafya em behs bikin zêdetir yani Qerebax nava erdê Azerbaycanê de wek herêm lê xelk zêdetir Ermenî ne em vegerneve mêjoyê çawa tê behs kirin desthilat ji bo kê zêdetir dikeve? Wekî tê de behs kirin pêçewana bereks Kurd wî gelek ciyan e li çiyayê Qerebax de ew gundê hebûne gundê Kurda bûne û belgeş hene bi wê yekê. Mesela heta li YouTubeê fîlmek heye bi navê Kurdistan Rûsa çêkiriye. Ew hingî ew navçe bi Kurdistan tê te naskirinê. Bes piştî hingî aya li sala 2000 û piştî wê şerane balans hatiye gorîne. Ew xelkê wê navçe çol kirine û hatine bin xîveta wekî penaber bîne te hatine Azerbaycanê. Û piştî hingî ew Xastikeka siyasî meselen bizûtnewayeka siyasî li vê rê bizavek we ya Kurda ya xastê wa nehatiye çêkirinê bi cal netîceyê hindê ke Azerbay Ermenî li herêma keftê destê Ermeniya Ermenî hindê dibêjin ke dibêjin em vê navçê teslîm nakin çunke wextê xwe otonomî bûye ke. Yekîtiya Sovyetî jî wêrê bûya li Stepanakert ke paytextê Qerebaxê tête hesêbkirinê li wir dibên zorbeya wan Ermenî bûne û êdî ev Ermeniya dê xwe em mafê we bêne parastinê em dê piştgirî li wan bikin. Yanî wez'eke nûke zorê aloz keftê ke aya çi şiklekê Azerbaycan li alekê dît bijîtin bas şerre nebîtin eva nayê wergirtinê standinê. Bes ez axivina te êdî wisa tê geştim eger berperên mêjoyê bên vekirin ne ji bo Azerbaycan ne jî ji bo taybet Ermenistanê dikeve zêdetir ji bo desthilatdariya Kurdiya ya ya kevna li wê derê dikeve. Doktor Xoşayî Mela İbrahim çavdêrê siyasî ji Moskoyê bi rêya Skype hîn gel me de bûn. Zor spas bo doktor.